Tamam. Usivê temen 24 salî ji gundê Embarê yê Bismila Amedê ye. Terê heya koprî. Terê heya koprî were malê herê. Terê çole çi menî? Qutî tamam. Usiv hê çar salî bûye, hewale derbas kiriye û ji dest û lingan ketiye û bi wî nexweşiyê re jî ew hem bûye nivîşkanê me jî hem jî bûye nivîşkanê laşî ku nikare bi serê xwe bimeşe jî. Di me hat xestê de ma me anî malê kete yanî bitkisel heyatê de bû. Bitkisel heyatê de di me sê me li malê wer bû ve yanî bi îmkanê xwe me wî ew kir baş bû ji xwe re yanî rabiye ser xwe em ew ka wî dikin baxima wî dikin temîzlixa wî dikin. Piştî nexweşiya giran di şeş saliya xwe de meraq û hezkirinek zêde ye Ûsiv ji hespan re çêbûye. Ji ber wê hezkirina zêde jî bavê wî Şêxmûs ji Ûsiv re hesp kiriye û jê re erebokek hespan çêkiriye ku wî pê bigerîne. Gava Şêxo ve hat ji qomayê derket, daha daş hespê hez dikir. Hesp ji sora weka terapiyê hesp bê hespê îdare nake. Hesp kêfa wî jêr tê, dibê hespa min e, dibê gere ez wî gere dibê carna bi şev tîne, bi şev radibê ji xew radibê dibê gere wî bîne ber pacê girê din. Heta lê mêze neke ew neke bîna wî dernayê. Berf be baran be gere bi hespê her royê carekî di cara Her re çolê bigere. Ji şeş saliya Ûsif heta niha vaye 18 sal in, sal donzdeh meh, heftê heft roj, demsal her çi be û keş û hewa her çawa be jî bavê Ûsif wîlkeleska hespan dike li deşt û newal û li çem û çavkaniyên gundê Embarê û Bîsmilê bi saetan digerîne ku dilê Ûsif aram bike. Bavê Ûsif Şêxmûs ji dayikbûnê ve ker û lal e. Ne tenê ew, bavê wî, hemû xwişk û birayên Şêxmûs jî ker û lal in. Lê Şêxmûs giştî zehmetiyên jiyana xwe daye aliyek û wî hemû heyata xwe ji Ûsivê xwe re terxan kiriye. Navê hespa Ûsiv Dilo ye. Dilo bûye dil û can û hevparê xem û xeyalên Ûsiv. Hezkirina Ûsiv ji Dilo re wisa zêde ye ku bi şev jî Dilo li ber şibakeya odeya wî girê didin ku dilê Ûsiv di xew û xewnan de jî tenê nemîne. Ûsiv navê hespa te çi ye? Dilo. Dilo. Navê hespê Dilo ye. Tu pir ji hespa xwe hez dikî. Aha. Tu her ro digerî wiha. Çar bira ne, sê law û keçikekî me heye, xwişka me ye ew jî. Yûsif em mezinê me ye. Yûsif şêraniya me ye, rengiya me ye. Em bê ew bê çi em dikin. Hespa wî wek birayê wî ye. Çîroka bavê ker û lal û layê Yûsivê nivîşkan û hespa wan dilo. Çîrokek kêmdîtî ya fedakariyê ye. Vaye di rojek wê fedakariyê de kendalên gundê Embarê bi siya êvarê tije bûne û tava havînê jî li ber qulibandinê ye. Keleska Ûsiv jî di têrincên rojê de winda dibe û dawî li rojek ji rojên emrê wan ê mayî tîne. Abdulselam Akincî Rûdaw, Gundê Embarê, Bismil, Amed.